Bînerên hêja va dema we bixêr. Em mêvanê malbatekê ne, malbateke Kurd e gelekî taybet e. Piraniya endamên vê malbatê dahêner in. Gelek hevkarî bi hev re dikin, tiştê nû ji mirovatiyê re didin nav destan. Em ê niha Kak Azad Necar û birayên wî nas bikin. Em ê dest pê kin ji Kak Azad de. Birînkarê mîzdan û gurçikê û di ber re jî dixebitê li ser dahênerî. Endamê Komeleya Dahênerên Swêdê, endamê Komeleya Urologên Swêdê, endamê Komeleya Pijîşkên Swêdê. Kak Azad tu bi xêr hatî. Xêrdar bî ser çavê min. Divê min re çend tişt çêkiribin ku mirov bibe endamê Komeleya Dahênera? Lazim e mirovî yek tiştek hebitin, patentek virê kiribitin bo cihêt mindîgehê têt deselatê wî tiştî mirov êk hebitin. Da mirov bişê bibite endamê ewê komelê. Baş e eger mirov bû endamê wê komelê yanî çi tişt li me re zêde dibe? Yanî çi kar ji bo me re asan dibe? Gelek tiştê tên. Gelek tişt name bo mirovî tên. Tiştê nî ka çi çêbiyet di alemê de bo mirovî têt. Ka çend şerîke û memel û ew tişt hene li Swîdê û her yekê ka çi karî dikitin ji wan bo mirovî ronahî dikin. Heker bî muşkîlek peyda bî li gel tiştekê mirov pêwîstî mihamiyekê bî ew harî mirovî dikin bo wê prosesê mihamî digirin gel mirovî sekinin. Tiştê tiştê di gele başê teyîn. Baş yanî wek însanê dahêner, muxtere di dinyayê de ne gelek in. Ya çi şêwê têkilî di navbêna we de hene? Yek tiştê di beyna me de heye. Wextê hêzrek bo me têtin em barî me pê hêzrê hebitin. Me quwetî heye em wî tiştî li dîv biçîn heta em bikîne tiştek xelk bizanin û bibînin û dest bigirin û û tiştek bitin xizmeta xelkê bikin, xizmeta mirovanetiyê bikin. Ev tişt em di wî tiştî de hemî dibêjin muxteraat ew wê tiştî de em hemî ev tiştê heye em nawestîn. Me qursaxê heye gelek bû em berdewam bîn dî fizirêt xwe bi her biçîn narawestîn. Pirseke din e yanî berî ku em werin ser tiştên we çêkirî, pirseke din e gelemperî. Malbata we gelekî xwendî ne maşallah û xwendinê bilind kirine û we hîn kurdayetiya xwe jî parastî bi min e hûn li Bexdê mezin bûn. Ev bi çi ve girêdayî? Ev hemî bo babê me ziviret. Babê min û dêka min. Em çûyne Bexda sala 1964 ê. Me hema li mala me, me qesekî digot ne qesa kurdî ba babê min esebî dibî. Şerê me dikir got qesa erebî û qesa ne kurdî di mala min de nayet. Illeh qesa kurdî di mala min de dê digotin. Ca wî hêla ev ev wekî tiştekî em pê hesandîn. Îno em kurd em lazim e zimanê xwe parêzîn. Karê we û karê te bi taybet karekî mêjû yanî mêjû ve girêdaye û muxteraatê we yanî dahênertiyên we karê destan in. Çi girêdan di navbêne vê meseleyê yanî çi tiştî hîşt ji karê pizîşkî tu herî karê dahênerî? Tiştê ez ê çê dikim nûke bi rêka va van îxtîraatê girêdayî bi nexweş e, girêdayî bi xestexanê, girêdayî bi emeliyat e. Van tiştan min dest pê kir û min tiştekî hê li gel min ez bo şûlê destî zîrek im. Ez bo çawa dek muşkîlek peyda bit ez wê muşkîlê bikime pêk bînim û ji muşkîlê xilas bim çareser kim. Ez wî tiştî jî zîrek im. Vêca ez ke li karê min de li xestê min kontaktê li gel nesaxa gelê ca problemê dibînim dibêjim Nesaxê têne û behsa tiştê ya dilî min çêkiriye ixtira dilî. Gelek nesax pêwîstî mekînek wisa hene. Pêwîstî dilekê istînaî hene. Baş. Rêkekê mirov dê çawa çêkit ez tuî alî re ez dîv çûm. Ca ke karê min ke ez pizîşk, ez doktor. Hêla ev tişte bo min beyan bin ev problemê çi hene. De ez bişêm ez ê çawa çareser kim, ez ê çawa pêk pêkînim. De ez bişêm tiştekê çêkim harî wan nesaxa bikit. Û wesa ew tiştê emeliyata min çêkirî. Û wesa ew tiştê dî jî gelekê teyîn em dê musteqbel, em dê salê bên em dê ser şûr kîn. Hemî girêdayî bine ser xwe ve. Ca karê min dike pizîşk wan tişta bo mirov nediket. Dihêlitin ez wan tişta bibînim ew wan problema. Ê yanî dahênertiya ahanê herî girîng Di vê proseya hanê de ew hûn li ser dixebitin dilekî çêkin. Belê. Û heta qonaxekê gelek tişt di wî dilî de çêkirine û hîn hinek gav jî mane ku ew dila bi ser bibe. Wek min ji we fêm kir jî yanî bi xêr eger her tişt baş biçe di nêzikî saleke din de wê ew dila têkeve jiyanê de. Belê. Ew dilê han Bi rastî li wek wê li dinyayê tune ne? Wekî vî dilî nînin. Boçî nînin? Yekem yekem dil e çar parçe ne. Nuke du dilê teyn li Emrîke ne. Ew du ew dil du parçe ne. Bes dibêjin ew parça ya dilî ya binî dibêjin ew du biteynin. Ev tişt e dilê çar parçe nîne. Ev yekem tişt çar parçe ye. Ev e tiştekî cawaz li gel dilê teyn. Yê duem şûlê vî dilî û wekî şûlê dilê dilê me yê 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 tleşê me de ye. Ev tişt henî tiştekî taybet e li gel vî dilî. Yanî livandina dilî wekî livandina dilê me ye. Çawa xwînê pal didit bo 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 leşî nefsê rêka dilê me pal didit. Ew dibêjin zexta tu wî dilî de peyda dibitin wekî zexta dilê me de peyda dibitin. Her her livandina xwînê, hêlatiya xwînê ji wî dilî wextî derkevitin wekî ya dilê wekî ya dilê me ye. Ev tişt hênî bi taybet e di vî dilî de. Dilê dî tu sehkiyê bi xêrekê çêkirîn. Gelek ji wan wekî perwanekî ye diziviritin, xwînê pal didit. Wekî çawa water pampa muberîdê. Bi zebit wesa. Risim jî ez ê nîşan bidim. Eve dî mirov sehkî tê eve eve nabit bibite dil. Bes şû dikin, şerîkeyê tayên difiroşin û nîşa xelkê didin û reklamê çêdikin. Bes nesaxê tu wan dila werdigirin problemê teyên. Muşkileyê teyên na neşên taze bijîn. Piştî hin demekê ew dile ji wan ji leşan tînin der çiku şûl nakin. Em ê çisekî çêdikin wekî dilê wekî dilê mirovî. Ev ye mebesta me. Ev tişte me dê em geyînê û gelek pêngav jî me yê tavêtîn. Gelek gelek pêngavê çûyîn, pêngavê piçekê dimayîn heta em gehîn ewî dilî kar bînên di leşê mirova de. Kak Azad, ev dilê han gelekî di dezgehên ragihandinê ê Swêde de deng vedan. Gelek rojnaman ser nivîsî, kenalê televîzyonê behs kirin, ban wekirin, rakirin, danîn yanî gelo dezgehên ragihandinê dinyayê jî welê bala wan hate ser ser ev dilê we çêkirî? Heta nûke ne me hêlat bî hizrê di Swîdê de da çiko gelek şerîke hene wextê bibînin di alemê de wextê bibînin em ê çi çêdikin çên kopî bikin. Wextê kopî bikin ew jî dê tirêka xwe da çêkin ew lewa çê bijî bizî leztir ji me xilas kin. Çunku em hindek şerîke hene imkaniyet wan imkaniyatê wan şêt me pitir in. Ji ber hindê me bêdeng kir. Swîdê jî da gelek sal me bêdeng kir. Nûke li Swîdê me behs kir. Li alemê nûke sala bê konferansek heye dê çînê li wî konferansê ew konferansê taybet bû Dilêt îstînaî ne, çi li alemê çi şerîke heye, çi doxtorê heye li vî şûlê ke li vî karî dikitin, tê te ewê mutemerî. Li wêrê em dê wî dilî yekem car em dê ronahî kîn û behsa wî dilî kîn bo xelk bo alemê. Bi rê de em dihatine vê derê pirsek welê hat serê min. Min got niha kak Azad û birayê wî behsa gel yanî hesabê gelek tiştan kirine ku eybê vî dilî nebin. Gelo pirs ew e, eger va dila têkevî sîngê kesekî kanê wê hez jî bike? Em dêjîn hecêkirin jî bikine. Hecêkirinê dibêjin ji dilî têt. Bes hemî hecêkirin ji mejî ye berabtir. Bes xwe hecêkirinê di mejî de heye. Yanî te dî ew han hinekî henek jî tê de hebû. Lê dîsa jî eger yanî meselen miro hêrs bibe yan miro hez bike yan miro bitirsê ew Fermanên ku ji mêjî tên, tên yanî tên organê dingişî wê werin wî dilî jî wê ew jî zêdetir lê bide. Ev tişte jî taybet e li gel vî dilî. Her dilê dilê mirovî de hindek xeliyê hene, hindek sêl hene. Ew sêlê têlitin kehreb. Bo şwan şwan xelaya çitin bo parçetiyê dilî têle dil biqutit. Wextê em dê dilî guhorîn, dilî ew ê dilê nesax, înîn deriş leşî, evî dilî bikine pêş ve. Ewan parça wî parçê ji dilî de dihêlînit leşî de. Hemî leş, mejî û hormon û hemî tişt girêdayne wan xeliya ve. Wextê tu dê tirsî ew ew xeliye pitir wan kehreba mewcêt kehrebî virê dikin bo dilî. Wextê tu dê çinivî ne pêwîst e dilê te gelek xwe titin ew xelaya mejî ew diya dit wan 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 xelaya kontrolê dikit. Ew xelaya têlin dil kêmtir biqutit. Ew xelaya dimînin. Wextê em di dilî înîn der yê ew ê nesax di dilê dilê me kînit pêş ve ew ê me çêkirî. Dê hindek elekitrodêt wan mewcêt kehrebê pê bihesin, em dê deynîn nik wan xelaya. Ji wextê ew mewce bên ji wan xelaya, çiku dilê tebîî ne li cih ne li wê, dê ew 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 elektrod, ew ew dê zerravin yê asinî, dê wayirê zerravin gelek nik wan xelaya. Ew dê ew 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 sîgnal, ew îhazêt Kehrebê dê çin cihazekê heyî dikevte bin çermî. Ji wî cihazê ji wî wî cihazî têtin têle dil hêltir biqutit an dil hêdîtir biqutit. Ca ev dilê em çêkî nûke dê wekî dilê tebîî wextê tu biqehirî wextê tu bikî xarê wextê tu nesax bî dê bi zîtir qutit wextê tu biçî bin vî jî dê hêdîtir qutit wekî wekî leşê me. Bes ne wekî dilê Dilê me yê yê ew ê niket leşê me de neşêtin 150 ca biqutit. Neşêt 170 ca biqutit ne. Dê şêt biqutitin ji beyna 50 cara heta gelek gelek 120 cara biqutit. Ev e ev ev mesafe ye ev ev rêncê ye heyî. Ev tiştê henê ev e jî çi tişt nabite dilê Xwedê çêkirî. Ew dile kes nabit wekî wî dilî. Bes ev dilê em çêkîn gelek wekî wî ye. Hê jî di yanî di wateya dil de yanî ev hizir destpêka wê ji ku hat? Zanî em hatîn van welata. Welata kesî em nas nedikirîn ji alekê ve û gelek jî em zanîn hizirê heyîn û em miletekî zîrekîn û ez hatim vê rê min gelek gelek tişta zanim. Diviya tiştekî çêkim xelk bizanin em em hene. Em neyê hatîn vê rê van welata bijîn û bixwîn û û biçîn xwarin bixwîn û derkevîn û bên malê xwe bibîn. Ne em nîşa van welata bidîn û em em şên tiştê mezin jî çêkîn. Em şên kar bikîn wekî wan ji wan baştir jî. Ev e ev e parçek bî. Hêla me min pal bidit bo ez tiştek tiştekî bikim tiştekî ne her kesekê şêd bikitin. Parça duê programek min dît wextî sala 95 hatibîm Swîdê. Programek ser Ser behsa ew têt mîkanîkî, ezayêt mîkanîkî, çavêt mîkanîkî, dest û çawa tilivitin û hemî ev tişte programek hebî. Tiştê behs nekirîn twîtê program behsa dilî bî. Çûm ser dilî xwend, min dît hindeka şûlkirî ser dilî. Hindek pampêt heyin, hindek tiştê istinayêt heyin. Bes tiştê min seh kirî yanî ke ez dixtor û ke ez tiştê hendesî jî gela zanim. Min dît rêkekî ne diristê çêkirîn. Hîngê dest pê kirinik min lazim ez pitir hizirê bikim. Belkî ez tiştekê çêkim harî nesaxa bikitin. Û tu zanî jê min xestê her roj sed nesaxa dibînê nesaxê dilî. Dilê me bi wan sojit. Gelekê tên gele cihêl in, tevî dilê wî rawesta mir. Çû mixabin. Ca ev tiştê henî jî henî tiştê însanî ye mirov bînitin lazim em tiştekî bikîn bo wan wan xilas kîn. Min di cîgî de xwend dibêje tenê li Emrîka nêzîkî 40,000 nisaxê wê mihtacê vî dilê han bê eger ev dila were têkeve jiyanê. Gelo yanî çi jimare serê te de hene wê dinyayê de wê çiqas însan mihtacê vî dilî bin? Salê li Emrîke 40,000 in. Salê? Salê Emrîke 40,000 in. Eger em hemî jiyanê hesêb bikîn alemê Emrîke li gel Yabanê li gel Şîne li gel bajêrê Ereba li gel Kurdistanê li gel Ewropa nêzîkî yek milyon xelk yê teyn evro evro pêwîstî wî dilî bin. Bes bar nakim ew her hemî yek milyon ew îmkaniyatê. iqtisadî û îmkaniyetê teknîkî hene. Dibêjin li Sînê an jî dibêjin li Hindê an jî dibêjin li gelek bajêra îmkaniyatê teknîkî nînin evî dilî bikine di leşîne saxa de. Ez berdewam im, hîvîdar im. Îno rojekê em bişên bi wan welata evî teknîkê jî bigihîne wan ne bes dilî bigihîne wan. Çunku yanî dil dilê me wekî pampekê ye xwînê pali did. Ev pampê me çêkirî ew jî xwînê pali did. Ev vêca vêca em dê bi wana pirekekî taybet jî teknîkê jî gehînîn wana bişên bişên wan fêrkîn bişên ew wan emeliyata bişên bikin. Ne bes bidîne wana û sadasa jî rêkekî nerxekî erzan jî fêrişîne wana. Yanî çi proje hene çi hizir hene ku wê navê vî dilî çi bê? Heta nûke navê projektî gelek hizir me hebîn. Rastî min divêtin navekî kurdî deynim ser. Çi çi pirêkekê hebitin ez ê her lêkim. Navê projektî nûke navê ev menteqa ez ê Swîdê lê dibêjine Westeros. Navekî kevin yê Westeros dibêjine Aros. Min dêna ser ser projektî ne ser produktî ne ser wî dilî. Min navê yê kirî Aros Project. Nûke em berdewam în. Wextê ew nêzîkî xilas bitin, de em bêjin dil xilas e nûke diştetleşî ne saet. Hingê dê navî li dilî kîn. Ca ez ê li naveke navê dil ez ê lêke her ser bi dil. De bizane te ve dil e. Nişnî Kurdiyê çêbî. Vêca Swîdel dil dil Swîd hatî çêkirinê ev e pêşniyariyek e ev e. Bes dê heta hingê jî dê bitin û. Min jî çend can 20 behsa Swîdil dibe. Lê heta wê çaxê em binê bê çawa dibe. Baş e kak Azad di vê proseya hanê de proseya li pêşxistina projeya dil çi qeyran krîzê ekonomî yan jî bi rengekî din zehmetî hatin pêşiya we? Me heşt sala, neh sala ji van dibêjin heşt sala ji van deh sala me me pare lê me para geray. Çunku ev projektê parê parê gelek divên. Û pare jî em bê xudanîn vêrê. Kes me nas nake Kurdeke hatî kes ji kêrê hatiye çi zane dê çawa dilekê çêket. Ne sana hîvî em para wergirîn bo vî bo vî projektî. Û nizamê nizamê hikmeta Swîdê da, nizamê sîstemê Swîdê da yê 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 ev rêkê ixtîraata da wana. Para heyn. Bo fikrê taze tên hindek para dine projektî. Bes berabtir muxtera Swîdî ne. Wan nas dikin ji kêrê hatîne, çawa ne, nizira wan çawa ne û pênc şeşek jî xwe dikine yek heta hindek para werdigirin. Min dest pê kir bi tenê. Heta min ew dane niyazbîne êno ez zîrek im wekî İnsanekî cidî me. İnsanekî cidî me. Ev pare min nevên ez biçim bi xwe otomobîlekê pê bikirim. Ne ez ê van para dilekê dim ev dile navê Swîdê dê çêbit. Nuka min şiya ez wî tiştî bikim. Xilalê ev sale de rojnama gelek nivîsî ser min. Hêla xelîk pitir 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 barî hebit. Nuka heyvê carek nabitin hindek telefona dikin bêjin were nik me behsa vî projektî bike bo me li camia bit, li munazamet însanî bin, gelek edra her heyvê carekê hindek virê dikine çim bo wan behs dikim. Nuka xelîk minasib dikin. Nuka pare hatin bo projektî. Nuka me parê teyn em vî dilî gelek parça jê xilas kîn. Bes hêj pare pêwîst in. Heta em vî dilî bişê bişte tleşîne saxî da. 10 milyon kron kronê dî pêwîst e. Bes em hindek nuka me hene xelkê vî proje vî karî da kar dikin. Ez nuka şûl nakim para karê ez para peyda bikim. Bêca hindek dî hene projektî da kar dikin şûlê wana para peyda dikin bo projektî. Şûlê min û şûlê birêt min em tiştê teknîkî çê dikin. Kontakta min gel xeste heye, kontakta min gel nesax heye, kontakta min gel ew ê parçê dilî bo me çê dikin. Şerîke şerîkê tên ew ê motor em jê dikirîn, ew ê patrî em jê dikirîn. Ev ev e karê min e. Bes karê dî îdarî min ê dayne hindek hindekê dî Swîdî pê radibin. Berê te carekê behs kir hûn tûşî kêşeyên aborî bûbûn di derbarê projeya dil de biraderekî profesor. Ji te re gotibû ka tiştekî din çêke, de ji bo perê wê were têkeve xizmeta we ya dî. Profesorekî mecalê Stromnîksmîkanîk, mecalê çawa xwe çawa xwîn û çawa avit motora da zovret. Profesorekî wî wî mecalî da xelkê Îranê navî Sey Zehrayî. Ew hat keç ku xwînê di nav dîlî da zovret vêca eva parçekê ji xwendina wî parçekê ji îxtîsasa wî girêdaye van motorê pampê tûsa. Vêca min û wî li gelê ku du kar kir nêzîkî sê sala. Vêca wextî me kar kirî ew muhendis e û ew profesor profesor e li camîa ya diyê Stockholmê. Vêca wextî me dît dît hizrêt min gelek gelek ala ve gelek baş in. Vêca got Azad tu gele zîrek î. Ma biçî tu tiştek dî çênakî. Em wî bifroşîn ji parê tu em dêkîne dilî de dilî pê xilas kîn. Got wellahî ew xweş hizir e. Got bes tiştekî çêke Ne wasa hinek sal gelek sal ne bi nevên bi zî xilas bin. Ji ber hindê me bi dest pê kir me problemekê heyît mecalê emeliyatê nazûrê dikîn dizikî da. Ev emeliyatê tenê wextê tu dê tiştek tu dê guştekê bi guştekê ve dizikî da dirî wan destkeşê dirêj. Ew pêwîst e Heta bes girêkekê tu çêkî deh deqe pêwîst e, 15 deqe pêwîst e. Vêca em destê me şikên, milê me twastin, hîlak dibîn. Vêca min got ez ê wela tiştekî çêkim. Ev tişte pêş 15 deqe bila bibine bila bibine yek deqe. Baş em dê şên çêkin. Min dest pê kir projek dî dest pê kir. Û hizrek hate serê min. Me Min tesmîm kir, ez çûm li gel musemimekê jî axift, me resim çêkirin, me beraet îxtîra pêstan. Nûke me şerîkek deynat, nûke ji berî heftiyekê me ew destkeşêtinî me ser beraza me li Uppsala me me çêkirin, yekem car me tecrube kir. Walla gelek baş şûl kirin. Îca doxtorê tib sal e û doxtorê gelek doxtor dibêjin lazim e me tuşmê ji hat bay Swîdê ev tiştek wesa de me çêkiriba. Da em biçîn emeliyata fisan hêtir bikîn. Vêca ev tişte keve xilas bî. Bes vêca heta ev tişte çêbî pare bi xwe jî bû dilî jî hinek pare peyda bîn. Êdî em ne pêwîstî hêviya parê vî meşrûî bibîn. Çima ser beraza? Beraza yê heyne beraz gelekî heyne li Swîdê û beraz jî leşê wî wekî leşê mirovî ye. Pê wan kurt in. Yanî dibêjin berazê sih kêlo leşê wî yanî zik û sîngê wî wekî zik û sîngê zelamekî 70 80 kêlo e. Em vêca ji ber hindê Gelek nêzîkî leşê me ye. Ji ber hindê wextê dê dê tiştekê tecrube kin ser nesaxekê an jî ji berî ser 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 beraza tecrube dikin. Li Efrîqê wezanim ser ser meymîka çê dikin. Meymîk pitir wekî leşê mirovî ne. Bes meymîk li vêrê nînin. Ji beraza steynin pêş ve. Yanî dîsa girêdayî va pirsana min li înternetê li Zanistiyan gêriyam derbarê we de gelek kompanya hene bi navê we. Sê çar kompanya hene navê wan cude cude ne. Yek ji wan navê wan Newroz e. Ka me re behsa kompanyayê xwe bike binê girêdana wa kompanyan bi va tiştê hûn çêdikin de çi ne? Newroz navê kompanya min e. Ewa min deyna yekem kompanî min deyna sala 2001. Ev ev dile me tetwîr kir kompaniya Newroz da. Heta dil bî projektekî mezin xeste hatine tê da li Yotoborî xest cerahet dilî ew zîrektirîn cerahet dilî Swîdê yê Yotoborî ne. Wextê me pêwendî li kel wan kirî me dît ewana gelek kêfan vî meşrûî hat. Hatin li gel me meşrûî. Camîe hatin. Wextê me dît meşrû mezin bî. Xelkê jî got baba me divêtin me jî divêtin em me me parçe ji vî meşrûî hebin. Em dê para dîn hindek parça bixwestînîn. Dê kirîn bixwe. Vêca me şerîkekî musahim deynat. Da hindek xelkê dî biçin parça şerîkê bi xwe bikirin navê xwe. Para jî bidin. Wan para em dê dilî pêşêxîn. Ca ji ber hindê me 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 şerîkê me kompanyayê dî deynat. Navê me kire Scandinavian Real Heart. AY AY yanî mana wê şerîka musaheme şerîka musaheme zimanê Swîdî. Ew me deyna dibêje yekem tişt dibêje meşrû me ji Newrozê rakir me kiret meşrûê yê dî da şerîka ew me deyna dî kompanya me deyna dî. Piştî hingê ew destkeşê di emeliyatê ew jî di Newroza dest pê kir. Dest pê kir dest pê kir heta bî destkeş û bî hizir hatin geleka viyan parça jê bikirin da yekem tişt harîme bikin û parça duê jî para bikin projektî da. Îca me ji Newrozê rakir me kiret kompanyayê dî da navê Laprotek. Laprotek AB şerîka musaheme. Nûke îca çi tişt hizrek em çêkîn ez û birêt xwe em ê di Newroz de deynî. Newroz de deynî wekî tirşiyê heta baş digehetin amade dibit bi xwarinê bo hemî dirist bi şînî em ê ji Newrozê re dikîn dikîne weke dî de. Bes Newrozê dibînitin behra pitir Newrozê ew ev ev kompanyayê te em çêkîn behra pitir yê Newrozê ne yê min in. Yê min û yê famîlya me ne. Te dî yanî yek xaleke din e lewaz di vê di vê proseyê han de tiştekî mirov çêke divê mirov li ser bitirsê jî ku kes pê nehesê ku berî me re nerê wê tiştî han kopî neke. Yanî hizrê me re nedizê nebê kopî neke. Tevî yanî rêz û hurmeta me ji hemû pîşeyan re jî yanî biraderê ew ê pîtze jî çêdike naxwaze biraderekî din ê pîtzeçî zanibe ew hevîrê xwe çawa çêdike. Ji ber wê jî We fabrîkek bi serê xwe çêkirî hûn tenê tê de kar dikin. Û ew jî tiştekî gelekî dirist e. Ka ji me re behsa fabrîkê nakî? Fabrîk me deyna dij berî du sal e. Ev destkeşê emeliyatê pêwîst bîn em çêkîn. Wekî tu dibêjî me nevêtin hizra me xelkî bizî bizanin. Ger em nûke nîşan bidîn, ew nagihin. Ew nagihin tiştekî ji vê baştir çêkin. Ew nagihin vê kopî jî bikin. Çunke em me xilasê kirî project. Wextê xilasê bî em şên baş nîşan xelkê bidîn. Em ala wê bilinkî neve me yê çêkirî. Bes heta hîngê mirov nepanî çêdikitin gel xwe zan bes ew zanitnê çêdikitin. An jî ew ê hindek mirovê teyên dormandûrî mirovî wê mirovî barî pan heyîn. Ev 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 muamele me deynad min û birayê min Bilindî deynad û nûke birayê min Nizar jî hat gel me tê de. Me sê cihazêt bînî CNC machine. CNC çi ne? Wekî ew ê tornê em dibêjîm navê. Ew tornê hanê bi serê xwe kar dike. Tornê û ya êk şan jî frês e. Ev ê tenê Bi tu şey bi kompûterê tu dê risme çêkî di kompûterê de di wî rismî kît mejiyê wê meşînê de ew meşîne bi xwe dest pê dikit xwe şole dikitin. Vê ca tiştê baş tê de bi zî tişt çêdibin û li ser hindê jî re tişt lazim e deqîq bê çêkirinê. Yani dibêjin hindek tişt ta tînin ji Sînê tiştê ji Sînê çêkirin tiştek jî ji Swîdê hatî çêkirinê. Tiştê ji Swîdê Êk ji sê hezarê mezbît e. Yanî êk milîmetr çend biçîk e? Ew milîmetrê dikine sê 3000 parçe. 3000 parçe. Naçê bit xelet bitin. Êk ji 3000 parçe. Yanî dibêjîn ev asine lazim e du milîmetr koma neh neh pênc bit. Naçe bitin ev parçe du kome neh neh sifir bit. Yanî mecalê şaştiyê tê de. Mecalê şaşiyê lazim e sifir bit. Dîtina çavî nabînit. Naçe mecalê şaşiyê nabînit tê de. Bes bes mecalê riyaziyata mecalê sînaeyê ev e gelek e. Ca hindek tişt parçe gelê ku do na nalivin. Heker mecalê û beyna wan da eve dê servî livit. Heker eve mecale gelek bî eve dê livit tê da. Baş pirêve naçit. Çi ji ber hindê tumbêlê tumbêlê bajêrê baş çêdikin. Tumbêl deh 15 20 sala şûl dikin xirab nabin. Çi ku wesayet hatîn çêkirinê. Tumbêl jî teyinê hatîn ew tişt ne hizrê pî tiştî nakin. Ew deqaş kuwarî. Ca me got em şûlê me deqe be da xelk barî hebin bi şûlê em dikîn. Lazim em mekînêt wesa bikirîn. Ca me du mekînêt wesa kirîn. Mekînêt me neyêt me nînîne. Yêt yêt müstemelin yêt me ji hindeka kirîn bi karî nadîn. Bes pangavek bes şûlê me diqedînet. Û me mekîneyek jî kirî ew ê asinî fûlazî dibirin. Tiştê em dikîn me gelek me gelek ew cihaz nik me xilas bîn û me dane memelek dî ca ew nûke memela dî dê întac kitin. Memela me bes tiştê nemûnêt yekem du sêkek nemûnêt destpêkirinê ew çêdikîn. Soxtê bi te bû gelek bû gelek xesta dê çitin ew hîngê dek memelît mastirê tênî şêt me ya me biçîk e ew hîngê wî tiştî dikin. Tu çiqasî wexta xwe didî karê xwe wek pizîşk û wexta din didî dahêneriyê? Katê berhevtir ke ke çi dibû ke ez pizîşk im. Li wêrê li xestê bar ke rojê deh saeta li wêrê yanî em li xestê kar dikim. Eve birêt min hatîn ez ne pêwîst e biçim destê xwe gelek karî bikim. Wekî me berê dikir. Berê wextê ez dabite havîn, dabite xelkê bêhna xwe vedikir li malê dinivistin. Ez çûm li xarê min serdabeke bî li xaniyê min. Li wî serdabî şûlê dikir destê xwe. Tişt çêdikir, parçê dilî min dilekî çêkirî ji asinî min hemînê lehîm kirî min hemiyê çêkirî nemûna yekem. Dest nîşa xelkê bidim ino ev dile şûlê dikitin. Ev hizira min gotî dirist dirist e. Min min mala xwe min ê çêkirî. Bes ez westam tê de. Wextê xelk pitir hatîn tê de ne. Bije me pare hebîn me pare me tişt dane me emel la bi me çêdikirin. Nûke ne. Nûke ez û birêyê xwe şevê tirînê xwarê. Em dê sibe tiştek kûsa em dê çêkîn. Roja duwê têm birêyê min bilindî birêyê min nizarî ew tiştê pêkî nadî. Ez ne pêwîst e ez hemî katî ser bim. Hizir berabtir em her sê hizir jî me her sê kene bes berabtir dibêjim ji min têtin hizir û şûlê destî ew pê radibin. Em wextê gel harî yekû du bikîn. Pêngavê mastirê tavêjîn, pêngavê baştirê tavêjîn û ev e tiştê yarmetî mirov neşêt Mirov neşê tu bi tenê hemî hemî tiştî xilas kit. Lazim e mirov bêjte hindeke werin harî werin harî me bikin. Yarmetî û li gel êk û du mirov qayîmtir dibin. Destek çepikan lê naxe kurd dibêjin. He her dire. Belê. Ser ser. Ji xeynî ew amrazê ê emeliyatan û ji wê girîngtir dil we madake din jî tev li hev kiriye Du sê çar tişt in, tiştê ana hûn naxwazin ji ne ji dûr ne ji nêzik behsê bikin bê çi tişt in. Gelekî req e, hişk e, gelekî muqawemê wê baş e. Yanî hinek zor muwasefatê wê hene ku ji we re dibin wekû qalib. Ew kengî hate jiyanê? Wextê ew dil wextê ew me dilê çêdikirî berî çar sala pênc sala ez wextê li ser dava mala min ez pêwîstî parçekê bîm wekî dîwarekî metatê. Ew dîwar dîwarekî metatê ji lastîkê ew lazim e Ev rismek wê hosa bitin. Da bikefte wê wê dilê min çêkirî. Ez hatim hindî çûm geram li şerîka gotin û ev e sê heyva xilas nabit, ev e çar heyva xilas nabit, ev e niza çend 100,000 dolar pêwîst in. Çend hezar dolar pêwîst in bibore, çend nêzîkî 100,000 krona pêwîst in. Hizir min kir ez çawa nîne ne tiştî wasta neşi bidime wana diçku gelek has jî diviya. Çikên min got ez ê dirist kim. Rabî min rêkekî geram em bişên ewan dîwarê lastîkê em bişên bi rêkek dî çêkîn ne bi rêka îhtiyadî. Rêka îhtiyadî dê dibêjim dîwarekî lastîkê dê çêkî lazim e qalibekî çêkî ji fûlazî. Çunku fûlaz qayîm e, tehmila germatiyê dike, tehmila sarmayê dike, tehmila hemî tiştî. Ewan qalibê fûlazî dibine di bin mekîna, mekînê twekê me heyîn, çê dikin. Ca û boriyê avê jî dikine tê de, di ew qalib wextê lastîka germ tavêjin ser av wê sar bikit qalibî bilez, da nemîne germ bit peqit paşka. Ev gelek giran in ev qalibe. Û hind kat bo pêwîst e. Lema gotine min sê heyva çar heyva xilas nabin. Min lê gera lê gera lê gera min sê madeyê kîmyawî peyda kirin. Wextî wan sê madeyê kîmyawî têkilekî gelek piştî 20 deqa ji berî qayîmtir lê tê. Ji asinî hişktir lê tê. Tu li çekî çi deyniyê naşkêt. Çûm hevalek Swîdî hey memelek plastîkî hey. Gotê bêj me te min tiştek kosey çêkirî. Got evî nûke behs neke çunku eve eve ji dilî baştir e û ji ji mekînê ji tiştê tu emeliyata çêdikî baştir e. Eve hemî îndustriya Ewropa û ya alemê pêwîstî tiştek wisa ne. Pîşesaziya Ewropa. Hem erê pêwîstî pêwîstî tiştek wisa ne çunku nûke nîne tiştek wisa. Nûke virê dikin sînê hindek qaliba çê dikin. Ca qalibê tê ne dirist in, xeletê çê kirîn virê dikin ve şerîke hîlak dibin kompanî hîlak dibin heta qalibê divên peyda bikin. Walla me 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 qebax dêna ser hizrê me mit kir heta nûke ev modela dilî ewa nêzîkî xilasbînê em dînîn der. Em pêwîstî qaliba çêkîn. Em pêwîstî 12 qaliba çêkîn. Her 12 qaliba her yekê 100,000 krona. Yani bes qalib çêkirina wan milyonek û 300,000 krona. Baş. Heker qalib xelet bî. Lazim e milyonek û 300,000 ê dî carek denî ser. Heker me viyan piçek dî biguhorîn wesa. Yani, yani tiştê me fêm kirî ev qalibê pêşerojê ji bo çêkirina dil. Ha, me bo dilî çêkir. Belê. Bes îcar ji gel wê mirov şêd bo hemî tiştê tiştê sînayê û tiştê wê çêkitin. Bo çêkirina plastîkî û çêkirina dîwarê lastîkî. Ca me çêkir nûke me nûke ew ew şerîka we memela got were em dê şerîkekî çêkîn, kompanyakî çêkîn bes evî karî bikitin. Car ew diyayê jî nik min e û nik birayet min e. Em bizanîn çawa wan madda têkil bikîn. Kes jî kes zêdî nizantin. Çünkü hema xelet ha têkil bînit bi te nab qayim nabit. Her bînit rohan. Canî ew tişte min nîşa teda tedî çend çend qayim e û çend û nerm e jî. Û lastîk pê ve namînet. Plastîk pê ve namînet. Tehmila germatiyê dikit biket firnê da 200, 300, 400 derecê di germatiyê wekî xwe çilê nayet. Ev e tiştekî çêbî rêka gel rêka dilî ev tiştek dî gel çêbî. Dem dilî sanhî çêkîn û erzan çêkîn. Ev tiştek jî bî tiştekî hêj ew jî baş. Sibe em dê şeyên îndustrî û sînaa qazancê jê bikin. Yani ji ji ev tiştê hane ku we derxistine heta niha bes ew makîneyê hane pê emeliyatan dikin ewna tenê we derxistine bazarê ji bo firotinê. Belê. Heta nûke ew ew jî berî du heftiya me me tişte me înternetê de me dest pê kir em em bêjî nerxê wê çend e û kengî em dê şeyin wan cihaza bidîne bidîne xesta. Tiştê dî jî meşrûê dilî li Emrîkaya zanim yekem dil ji sala 1978 dest pê kirin. Xilas kirin 1985 heyv salekê ser kar kirin piştîngê şûl nekir girtin ve 1997 ji 78 1997 xilas. Meşrûê dilî Çunku dil wekî şûlê teyarê zehmettir çêkirina wê. Lazim e hin deqîq bit. Lazim e xirab nebit. Lazim e leş tehmil bikit. Lazim e gelek muwasefatê zehmetê dilî de heyîn. Ew projek ne sanî salekê û du sala xilas nabin. Heta lazim e heta tu bişê bifirûşî em bişê virêkî bûne saxê dî lazim e tamxe bêt kirinê. Tamxa quality ew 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 dî ew stempel ew tamxe da bi mirov bişêt bifirûşit. Bes ew salekê sal û nîvê lê çit heta mirov wê têlitin min dî ew hikmet û bajarê dî qebîl bike mirov li xersiyet wan bifirûşit. Bes nûke gel vê fetrê jî min kar dikir ke ez pizîşk min kat nebî ez rînim xwarê kompanya deynim. Nûke gelek xelkê li gel me ne. Hendek şerîkê teyên li gel me ne. Parçek biçîk ji kompaniyê bi wan e. Ew nika ew şerîka harî me kirî em vê van produktê emeliyata biçit bo sîkê bête firotinê ewan ew ê 15 sedê ji kompanyayê bes çi ye şûlekî mezin bo me dikin. Berê kesî em nas nedikirîn. Nika ne ew ew xelk hîviya dikit bên li gel me di harî me bikin da em Çku zanin tiştê tiştê dikin dê bi wan qazancê sibe jê kin. Yanî ne hizrêt me nemayne hizrekî naçêbit ne dibînin hizra me pê kirî berî du salan û ke vî destkeş te zikê beraza di emeliyatê pê dikî. Ca bariya xelkê pitirê li me zêdetir bî bû me bi me ve. Ca bi saneyîtir em bişîn wana têkilî şûlêt xwe bikîn harî me bikin em kompaniyê ji vê ji vî alî bibîne alê dî bişte bo sîkê tişta dest bikin bifroşîn. Di hindir. Proseya derxistina tiştekî ji wa tiştan a. Caran tu gihîştî cîkî ku rê li te teng bibe tu bêjî ez va kağıtan gişî bidirînim bavêjim û ev çîroka jî vala ye. Welê lê hatî caran yanî? Erê hatî. Ne? Ne carekê sê çar car. Têlim xilas ez dibêjim bes e. Ez êdî karan vê twastim. Digehem edrekê pare nînin yan jî tiştekî teknîkî ez ê çawa înim. Yek ji wan a Bo ew dîwarê lastîkê. Min got xilas çênabit. Min dest min girt. Piştî 15 roja bes serê min dat mînet. Wala ew dest pê kir mûçe ez çênekim. Ew hizir min ew şinî hîngê min hizir kir. Ez neşim çêkim wan dîwarek wasa birêkekî. Dest pê kir ve. Ca tê tine ca rêkê tê digirtinê. Hîngê baştir e mirov bihêlit. Bela xwe jê veke dergî lê bigiret. Biçit îhtiyadî piştî heftiyekê du heftiya ew ê bişê tizira çêket. Di hizrekê peyda ket li wê problemê lê zivirit wê problemê pêk înitin. Ca ne ne carekê sê çar car ew tiştê tosa çîne bes me pêngavê tavêtî me xilas kirî. Pirseke piçekî dervayî vê mecalê hanê. Nifşê hanî herî nazik di civatê de herî zû bandor lê dibin nifşê gêncan e. Ew temenê navbêne danzdeh û nozdeh salan de. Ewna zû kanin têk biçin, ewna zû kanin bêbawer bibin. Yanî kesekî wek te, malbateke wek malbata we dikare bibe nemûneyek ji gêncan re ku ku zanibin pêşeroj ronahî ye. Tu çi dibêjî ji wa gêncan re? Lazim mirovî barî bi xwe hebit. Ev yekem tişt e. Û duwem tişt mirov her her saniyekê di jiyanê de lazim e bête îstîxlalkirinê bi rêkekî baş. Lazim e mirov bêhna xwe vekit, lazim e mirov binvit, lazim e mirov kat bi xwe hebit. Bes nerîne gelek gelek cara gencê me gelek katê wan e çi ten tiştê ne gelek Pêwîst û tiştê gelek baş. Bo nemûne dî gelek me cihêl hene dirîne xarê li çayxana bi saeta ji wan kate çit. Dirîne xarê derkevin li gel hevala bi saeta katê wan çit. Ew kate her saniyekê mirov şêtin tiştekî baş pê biqedînin. Îca hîvîdar im gencê me dest pê bikin çunku em miletekî zîrekîn. Em miletekî Her her em serfirazîn her jî dimînî serfiraz. Hindî pitir kurd, hindî pitir gencêt me, hindî pitir kiçêt me, hindî pitir cihêlêt me hîzra bikin. Em dê çawa pêş, dê çawa tişt jiyanê pêş êxîn, dê çawa tiştê baş kîn. Bawer ke em dê em dê ne dilekê em dê deh dila çêkîn. Em dê ne ca ediyekê emeliyatê destkeşekê em dê şên timbêla çêkîn. Rastî em şên timbêla jî çêkîn. Em şên hemî karê bikîn. Wextê me bivêt. Nîne tişt zehmet bo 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 mirovî heke mirovî bivê tiştekî bike. Bes barî lazim e me bi xwe hebit û ez ê dibêjim ew her êkê jî şête di jiyanê de her êkê şête di jiyanê de tiştekî çêket. Her yek di jiyanê de dikane tiştekî çêke. Her yek. Tenê aramî û viyan pêwîst e. Sedê sed. Ev gotinê dawî bûn ê kak Azad û spas ji we re ku jî temaşeyê me kir. Bimînin bi xêr û xweşî de heta programeke din.